ناوچەیە سووریا ئامادەیە ji 17 navçeyên bajarê Amedê ku dikevin nava Kela Amedê. Dîroka wê vedgera ji bo 7500 salan beriya niha. Dîwarê Kela Sûrê 5 kîlometran dirêj e. Sûr bi giştî şûnwarekê dîrokî ye. Girngtirîn cihên dîrokî ev in: Mizgefta İmamê Umer, Minareya Çarleng, Kilêseya Dayika Mirîyem, Kilêseya Îç Kalewsayind, Kilêseya Marpetyoniya Ermeniyan, Kilêseya Sûrb Kirakosiya Ermeniyan, Pira Dehderî, Koşka Gazî, Koşka Erdebîl, Mizgefta Suleyman Pêxember û hevdê esxabeyan, Kerwansera, Olo Camî, Koşka Hesan Paşa, dû mozexane û hejmarek cihên diniyên dîrokî. Navçeya Sûrê her wiha bûye şahidê desthelatan nêzî sê împeratorîyan ku girngtirîn ji wan ev in: Hûrî, Mîtanî, Hîtît, Asûrî, Mad, Fars, Eskenderê Maqdonî, Rom, Bizans, Ereb, Selcuqî û herî dawî jî împeratoriya Osmaniyan. Di sala 1984 de piştî destpêkirina şerê çekdariyê PKK li hember dewleta Tirkiye û şewtandin û kawilkirina gundên Kurdan, gelek malbat ji gundên derdorê bajarê Amedê li navçeya Sûrê bicih bûn û kesên dewleman jî li dervê Sûrê bicî bûn. Piraniya malbatên ku li Sûrê dijîn ew kes in ku endamên malbatên xwe di encama hêrişên hêzên hikûmetê de bo ser gundan û di şer de jiyana xwe ji dest dane. Sedemeke serekî ye berdewamkirina şerên navbera ciwanan û hêzên hikûmetê jî di van demên dawî de dijbertiya kevniya wan kesan e ji bo dewleta Tirkiyeyê. Piştî 16 meha tebaxa 2015 ku xweseriya demokratîk li hejmarek navçe û bajarên Bakurê Kurdistanê hate ragihandin, navçeya Sûrê biryara xweseriyê da. Di destpêkê de li Sûrê şer zêde belav nebû. Li 4 texên wî bajarî qedexeya derketina derve hate ragihandin. Lê ji ber ku hêzên hikûmetê nekarîn wan taxan kontrol bikin û li taxên din jî hêrî ji li hember hêzên hikûmetê zêde bûn, herê dawî li her 15 texên Sûrê qedexeya derketina derve hate ragihandin. Di destpêkê de ciwanên Kurd dibin navê tevgera ciwanên welatparêz û şoreşger xwe birêxistin kirin û li hember hêzên hikûmetê şer dest pêkirin. Piştira ciwanên Kurd tevlî yekîneyên parastina sivîlan bûn û ev nêzî sê mehin bi berdewamî şer berdewam dike. Hejmara şîniyên Sûrê li gorî amara fermiya hikûmeta Tirkiyeyê ya sala 2004 dan 121,705 kes bûn. Lê bi sedema dijwarbûna şer gelek malbatan ji bo dervê Sûrê koç kirin. Şerê nava Sûrê tevî ku dibe sedema mirina gelek welatiyên sivîl, di heman demê de zirareka zêde li mîratekê mirovayiyê beriya 7500 salan dida. Her wiha şopiyên şaristanî û dewlemendiya çanda Kurdan jî rûybiroyên metirsiyeka mezin hatiye.